Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja. Bi xêr û xweşî bi aramî li mêncar gidî jî di bernama Qurçika Tenduristiyê de el hember we me. Guhdarên hêja. Bernama min î tenduristiyê îro tiştekî cuda ye. Gelekî cuda ye. Tiştekî wilo ye belkî hinek ji min re bikin kêmayî jî welakin parçek jî ya jiyanê ye. Xwedê Teala gotiye we inna xeleqnakum ezwaca. Her tişt min nêr û mê ava afirandiye Xweda gotiye. Ji kevira bigirin heta bi dara, heta bi zûrçika, heta bi çandiniyê û heywana û însana. Çi tiştê ku hena nêrê wê heye mê wê heye. Heta nexweşiya di wicûda însan de jî du cureyê nexweşiya hene. Nexweşiya nêr e ya mê ye. Nexweşî go nêr bî însan zû jê xelas dibî, go mê bî mîsal yanî zû zû jê xelas nabî. Tiştê ez bêjim jî dermanê go ez bêjim jî di heqê vî tiştî de ye. Mêranî. Yanî bi mêra re gere mêranî hebî, bi jina re jî jinîtî hebî. Ku ev tişt hebî malbatîtî heye. Jin û mêr jiyanê bi hevdu re derbas dikin. Ku tu nebî bi hev re derbas nakin. Ku tu nebî bi hevdu re derbas nakin. Ewilî huzûrsizî, xasûmet çêdibî, dawiya wê jî ji hev veqetandin çêdibî. Vêca bi giranî ev tiştê hana ji ciwana re hîn pêwîsttir e. Pêwîstiya vî tiştê ku ez bibêjim ji ciwana re gelekî ama gelekî gerek e. Gelekî gerek. Bê vê jî jiyan nabî. Yanî çawa xwarin, vexwarin parçek ji ya jiyanê ya, xew parçek ji ya jiyanê ya, Cinsî munasebet jî ew jî parçek ji ya jiyanê ye. Yanî têkilê nabeyna jin û mêr de ew jî parçekek ji ya jiyanê ye. Xwedê Teala ruh daye însan, di vî ruhî de Tiştekî ku însan yanî nikarî bibînî weke roniya çavê însan, weke wî rihê di guhê însan de, weke wa hêstê di eqlê însan de, bi wî şikilî di rihê însan de hêstek heye, hêsta şehwetê, daxwaziyê. Yanî însan çawa Canê însan avê dixwazî, xwarinê dixwazî, xwarina xweş dixwazî. Bi wî hawî însan munasebeta bi eksî cinsê xwe jî kê dixwazî. Cîma, bi erebî dibên cîma, bi tirkî dibên cinsel ilişkî, bi kurmancî jî. Têkiliyê de bi têkiliyê jin û mêraniyê. Têkiliyê jin û mêraniyê. Bi cewxtê ku ev zeîf dibî zilam gelekî mehcûb dibin, li ber xwe dikevin. Wextê ku vêca zêde kêm bibî nesla wan jî kêm dibî. Zarok jî çênabin. Çi dikin? Malê wa, perê wa tiştê heyî tuney. Li nexweşxana didin û didine tixtora, ew jî ya çê dibî ya çê nabî. Veca ji bonî vî tiştî ez ê çend dermana ji we re bêjim. Çend dermanê go li min bibihûrin, ji min re nekine kêmasî, pêwîstiya civakê ev tiştê hene. Pêwîstiya we ya. Pêwîstiya we ye. Yanî li ser vêna şaxê tibê hene, gotinê pêxember hene, gotinê Xwedê hene. Ê piştî Xwedê behsa vî tiştî kiriye, pêxember behsa vî tiştî ye, ulema û hukemaê mezin di heqê wê de pirtûk nivîsandina, ew tewsiye kirina, ez çima ji we re nebêjim? Ez çima ji we re nebêjim? Wela ez ê bibêjim. Ema ji min re jî dua bikin. Ev mijareke dûv dirêj e. Çend roj em ê dewam bikin. Em ê dewam bikin. Tiştê ku vî tiştî yanî cinsî munasebet tiştên hene kêm dikin, tiştên hene zêde dikin, tiştên hene xera dikin. Ez ê teva ji we re bibêjim. Ema ne rokê. Bes min bişopînin. Min bişopînin. Heta ev mijar xelas bibê. Şopandinê jî tenê ne bes e. Parve bikin. Ji hevdû re bibêjin. Ji hevdû re bêjin. Çi ev tiştê hana? Navê me got cîma. Îlîşkî. Cînsal îlîşkî ya jî kê bi zimanekî tiranê bi zimanê biyanî yanî zimanê Ewropî dibên seks. Dermanê wê çi ya? Ji bo nî mêr pê bi quwet bibin. Mêraniya wa zêde bibî. Li hember pîrekê xwe mehcûb nemînin. Pîrekê wa jî kê çavê wa li derve nemînî. Ji mala xwe di vî warî de jî têr bibin. Ez ê çend dermana ji we re bêjim. Ez hêvîdar im ku hûn ê memnûn bibin. Yek jê ev a, Hingivê helandî. Hingivê helandî kefa wê, şima wê na, şanê wê na ser bigirin yek. Pişranê bizirê turpa. Tovê turpê, turp. Tivir, bizirê tivirê. Hûr bikin, tevl û hingiv deyne ser êgir, gowil û heleha deynin, her roj sibeha li xurînî û gowin raza. Kevçîkî vexwin wê mêraniya wa mukemel bî. Ema zêde jî pîrekê xwe rehet nakin. Belê. Ehlê hikmetê tibê halo dibêjî. Dibê ê vî tiştî bixwî dewam bikî yanî bizirê tivrê bikî nav hingiv hingivê helandî sada bikelênî û deynî hebikî ser û bi qasî ku devê wî neşewitî sibaha êvara bixwî dibê welew kî emrê wî însanî 120 sal jî bî ew însan wê weka zilamekî 20 salî bî. Ew yek. Ew yek. Hinek jê jî halo dibêjin ji ehlê tibê, ji ehlê hikmetê. Dîsanê bizirê tivra hûr bikin û di nav hingiv de wilo bikin weke qîr, deyne serê gir. Her roj deh roja ser hevdu vî hingivî bi nanê genimî re bixwin û nê werine ser xwe wê quweteke mezin ji we re çêbibî. Ji xeynî wê nacîkê guhdarên hêja Tiştine dî jî dibêjî ez fedî dikim ji we re bibêjim yanî ê govî bixwî wê wê di çi halî fêm bikin yanî a. Dermankî dî jî heye zencefîl zencefîl bîber qeranfîl û mustekî û bizirê tivra. Her yek ji vana miqdarekî wek hevdu hemûçka bikutin û qenc nav hingiv de tevlî hev bikin, tevlî hevdu bikin, tevlî hevdu bikin û deyne serê gir heta bî weke eqîr. Heta bî weke yanî weke benîşt. Eqîr a. Go wilo qenc tîr bû hero û bikne weke hebika vêca. Bikne weke hebika weke hebê fasûliyê belê. Her roj gohûn razan û sibah gohûn rabûn hebikê deheba ji vana bixwin wê çi bî û nêşitin. Wê mêraniya we çêbî, zilametiya we wê çêbî û li hember hevjîna xwe mehcûb nabin. Belê. Belê. Eger ev tiştê hana gelekî li we zor kir, hinek dewê dewê tirş vexwin, wê kêmasî di we de çêbî. Belê. Ji xeynî wê nacîkê guhdarên hêja dermankî dî jî ez ê ji we re bêjim ji bo nîzêdebûna zilametiyê, mêranîtiyê, quwetbûna cîmaê vê jikê hûn karin ew bikin. Qeranfîl, miqdarekî qeranfîl bikutin û di nav hingiv de qenc tev bidin. Sibah li xurînî kevçikî ew bikin û hûn karin hebikî rohn bikin, avnê jî berdine ser û vexwin dîsa çêdibî. Yanî hûn bikin weke şerbetê. Ji xeynî wê jî kê guhdarin hêja. Hinek nok. Em torî dibê nehk. Çolî deştî dibê nok. Torî tenê dibê nehk. Botî jî dibê nok, deştî jî, berîvanî jî hemû dibê nok. Belê. Noka û sember ew jî kê geyaka bikna nav rûn, rûnê malê, rûnê heywana. Belê. Bera şevekê di nav de bimênî, piştî şevekê dêne serê gir, ber ew neh di nav wî rûnî de qenc bikelên û hinek qolincan jî kê tevlî bikin û bi qasî wêna jî zehferan û piştre qenc di nav hingivê helandî de tev bidin tev bidin piştre nê wextê ku win razan kevçîkî di dua bixwin zêde herbûniyan nekin ema. Belê. Ji xeynî wê na guhdarên hêja ez ê tişkî dî jî bêjim û tiştê mayî sib di sib em ê berdewam bikin. Dihêka biqeşêrin. Bikine firaqê heltît heye. Heltît ew ji geyakî wilo mucîzewî ya. Li her deverê peyde nabî bihayê jî kê ama ew nê ne kîlokê kirin yanî belkî kîloya wê na zemanekî beriya niha 5000 a bû niha bi çiqasî ez nizanim ama ew nê ne kîlokê kirin 100 gramî û nê kirin. Ah, ew ê heltîtê jî kê û nê hûr kin tevlî wa hêka kin û û nê dêne ser êgir û li ser êgir û nê hingivnî jî berne ser û kelên û kelênin piştre avnê berne ser a ber ava wê jî hebikîna wa vê de jî bikelî bibî wilo weke bi şerbet tiştekî xweş û paşî û nê çikin û nê vexwin û afiyet û şîfa canê we bî. Îro jî ev qurçika tenduristiyê heta vê derê. Ama. Bexîltiya nekin. Parve bikin. Ji hevalê xwe re bêjin, ji dora xwe re bêjin, parve bikin. Parve bikin. Ev dermanê ha dibî sebebê aramiya civakê jî. Malbata civakê dihêdê bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî û başîtî û selametî bimênin. Bi giranî jî ê hebikî nav sala de çûna ber va derman tiştê ku ez dibêjim pêk bînin. Dihêdê bi xatirê wan.